بەلێتە مەشەوانên هێژا هەڵبژارتنên Almanyayê got ji bo dîaspora Kurd gelek giringin ku herî zêde Kurd li Ewropayê li Almanya dijîn. Em derbasî zîgena Almanya dibin, cîgera Seroka Civata Kurd li Almanya Leylan Mala Abdullah mêvana min e dembaş Birêz Leylan. Birêz Leylan li gor encamên di destê me de sedî bîst û şeş Partiya Sosyal Demokrat, sedî bîst û çar Yekîtiya Xristiyan Demokratîsê de û sedî pazdeh jî Partiya Jîngeh bi destxistiya gelo tu guherandin çêbûne encamên herî nû çine agahdarî çine gerişte werbigirin fermo Leyla. Êvar baş kek Cemal û êvar baş temaşevana roj gelê Kurdistanê tevayê re. Belê rastî vê carê dijberek dijwar û germ nav partiyên Almanî de çêbûne ji ber guhertinek çêbû yanî mero berê zanî bû Xanima Merkel heye me çû dengê xwe dam dihatin lê vê carê ev guhertin hişgo deng jî belav bibin rastî. Hîn ti zanyarê ev ê nû ana derkevin ti kes yanî nexuyaye vekî derketî lê rastî Partiya Sor a Sosyal a Demokrat ew pêşveyê dûra CDU tê ji ber ev perçebûna denga û belavbûna wana dibînin wek Partiya a Liberal a ewaya dengên xurt vê carê anîne. Lê ev zanyariyana her gav tên guhertin ji niha heya sibê em nizanin bê kî derdikeve hey guhertin nîmazin jî çêbin em bendenin. Birêz Leylan niha gava ku mirov li encamên hilbijartinan ê heta niha got derketî temaşe dike her dû partî jî SPD û CD û gelekî nêzîkê hevûdûne gelûl gora behweriyate ji ber çi evêyekê di siyaseta Almanya de rûda got Yekîtiya Xristiyan Demokrat ev bi dihê sala ye desthilata Almanya birê ve dibin ji bo çi ev şikestin pêk hatil gora behweriyate. Wegum got yanî Xanima Merkel rastî yek ji wan siyasetmedarê herî mezin di cîhanê de hat xuyanî kirin ew çû kî cêwê bigire Profesör Dr. Armin Laschet bû ew çûna wêna yanî perçebûn xist cehda Almanî de û hişt ev dengê goberê CDU re bûn hinek ji wana belav bibin nav partiyên din. Wegom got Partiya Azer a Liberal a dengê vê carê anî bû ti cara hîn nedanîn hîn negiyabû vê astê ji ber ev giş dengê CDU nidirin. Partiya SPD Partiya Sosyal Demokratê Almanî ew xwe partiyek yanî giran bû giraniya wê hebû dengê wêna va salê çûn dengê wêna kêm dibûn yanî xelkê nema gelekî deng dida ji ber ew mebest ew xwestinê xelkê newlo bi cîtanî nema çalek bûn bi vê guhertina û bi vê çûna Xanima Merkel xwestin rola xwe hinkî vegerînin ew dijberî ew germbûna got di dema hilbijartinê de çêkirin ev guhertin çêkir mixabin lê ev tiştana tên guhertin em nizanin heya sibê min nebê çi dibe. Belê her wiha wê pirsê bikim niha tê gotin ku ji bo penaberên ku li Almanya ne got hejmarek gelek zêde ye ji xwe gelek Kurd jî niha li Almanya dijin ji hemû welatên dinê Ewropa zêdetir gelo hatina Partiya Sosyal Demokrat a desthilatê dê ji bo penaberan baştir be ji bo aboriya Almanya dê baştir be nirxandina te di vê babetê de bigir. Ji bo aboriyê her partiyek zîstêma wê heye. Partiya CDU a Xristiyanê Demokrat dibên em darîba ji to yer darîba li fabrîkê xwe
pırnakin, jibo gojca menarin, narin mesela Çin'a ya Cini'de, fabrike mel bame binin, jibo go yani aborya Almanya peşkeve. Partiya Sosyal Demokrat SPD asor dibena emi dariba ser gelê xwe kêm bikin, ser beşek ji vî gelî kêm bikin û a fabrîka zêde bikin. Vê hawê em dibên ku wisa çêbibe ev fabrîkana wêrajin xwe û bar bikin ji Almanya herin. Rewşa aboriyê hinkê xera dibe. CDU ew stabilitet ew balansa Almanî çêkiribû yani herkes zanîbû ser astek wek hevî heye ew tiştana dirin mixabin em binarin ew xwe yani navbera wa jî ne gelek e SPD ana 25.3 CDU 26 yani koalisyon çêdibe her hebe tiştê hebe wê alî yani bihawr çêkin ez bêm kesûlo gelekî ser nakim. بله روشا پنابران گلو جبو پنابران اف انجام تی چواتی دوی درباره در نرخاندنات اگر بگیرم بله جبو پنابرا سیستمک تایبت هی یعنی سیستمک کی به رببریا وی ولاتی بکه لگور وی سیستم yani بهتر سیستم سرکی آلمانی دمشه yani sistema goçe heyj penaber arberi ez bêm guhertinek pirtir çêna bi Partiya Sosyal Demokrat yani wek ji hindirê Almanya re partiyek ne xerab rastî partiyek baş e lê em nerxê me Kurda lêne rexna me Kurda lêyê got ew yani polîtika wê derve hinekî em jê narazîne SPD kesê SPD ego SPD birêv dibin hinekî bêhtir bi ser Farsa debûn bi ser Tirka debûn lê dîsa em natirsin yani Kurd nema ew berê dengê me got nedigiya derekê ana dengê me dige her derê em dozê xwe çi dixwazin bê fedî û bê tirs em dikin û em digînin her derê. Birêz Leyla Nuha wekî te destnîşan kirî di dema desthilata CDU'da Ursula von der Leyen, Birêz Merkel, Birêz Greta gelek peywendiyê wana li gel Herêma Kurdistanê baş bûn. Li gora baveriya we tu guhertin di rewşa Herêma Kurdistanê de peywendiyên Herêma Kurdistanê de ger guherandineke desthilatî li Almanya pêk were dê çê bibe? Ez bêm em binarin rojê bên yani we gom got tesîra Kurda ew rola Kurda bandora Kurda nema weke abereyê em anekarim dengê bilind yani doza piştgiriya Kurdistan bikin doza ev pirsê me li vê de hene li ba hikûmeta Almanî bikin bê tirs mixabin got hikûmet tev yani SPD bi tiştekî negelekî başı rewayî lê ez bêm yani wek ana mesela Merkel serokwezîr bû wezîrê dervî Almanya SPD bû asor bû sosyal demokrat bû hey bê guhertin yani merov nizanin lê ez bêm ti ew xerabiya wê nagê Kurdan. Leylan Xan rewşa Kurdan em bipirsin çend kandîdên Kurdan jî hebûn gelû divê derbarê de xuya bûye ku ji wan kandîdên Kurd hin ji wa derbasî parlamentoyê bûn nebûn divê derbarê de ger agahdarî li gel te hevin. Hîn ev zaniyarê nû ji bar hatine navê ti kesî Kurd mixabin hîn negiyayî me got derketin serketine Stuttgart heye derket yani ji ber rengekî xurt xuyayî a kes serketiye wek ew dostekî me Kurdayî kesekî Çerkes e ji Tirkiyeyê lê kesekî Çerkes e Cem Özdemir derketiye yazde berbijêrê me Kurd hene mixabin hîn navê kesî ji wan negiyayî me em bedene
لگور پارتیه و سرکتنا پارتیه وانا الهرمي و كان بنارن هين شنها وسبب خويا بك بله سپاسیاتت کم لیلا ملا عبدالله جیگرا سروکا جواتا کرد لآلمانیا گوش زیگن تو میوانم